gorî amarên bankeyeke Swîsrî hejmara milyonerên dolaran gelekî zêde bûye. Tirkiye jî di nava wan de ye û di rêza duwemîn de ye. Li gorî sala 2024 an milyonek kes ketiye ser hejmara milyonerê dolaran. Li gorî lêkolîna Banka UBS ya Swîsrî, Tirkiye welatê duwemîn e ku hejmara milyoneran lê zêde bûye. Em ê niha bi riya grafîkekê nîşan bidin li seranserî cîhanê û her wiha li Tirkiyê jî bi çi rengî zêdebûn di hejmara milyonerên dolar de çêbûye. Li seranserî cîhanê 10.8% zêde bûne milyonerê dolaran. Ango milyonek kesê din jî sermayeya wan zêdetirî 5 milyon dolara ketiye ser hev. Di nava salekê de ev hejmar bi vî awahî guhertin bi ser de hatiye. Li ku derê ne ev milyoner? Nîvê wan li Amerîkayê ne. Ango 50% ji vê hejmara milyonerên dolaran li Amerîkayê ne. Di rêza duyemîn de Çîn tê, Japonya tê, Fransa, Brîtanya û Almanya jî di nava wan welatan de ne ku hejmara herî zêde ya milyonerê dolaran lê ne. Eger em bêne ser amarên Tirkiyê ji sala 2024 heta 2025 an 6.4% zêde bûye hejmara milyoneran ku dike 5650 kes weke milyonerê dolar û bi giştî jî 93 hezar milyonerê dolaran li welatekî weke Tirkiyê hene ku bi taybetî di van salên dawî de di nava qeyraneke aborî de ye. Bi rastî hejmara bêkaran zêde dibe, xelkê ku nema karin debara xwe bikin hejmara wan zêde dibe, yê ku nema karin heqê av û elektrîk û kiriya xaniyê xwe bidin zêde dibe, ew ê ku bi milyonan ketine bin deynê bankî li wî welatî, li aliyekî ew heye, li aliyekî jî hejmara milyonerê dolaran li wî welatî zêde bûye.